Serê xwe rakin keça Kurdan dilo cîgerim heliyan. Navê vê keçika delal Yekbûn Erçekan e û ew di Newroza borî de bo mîkrofona me axiftibû û bi kurmanciya xwe ya xweşik û şîrîn bal kişandibû ser xwe. Ne sara ne germa. Hûn kî hatine vê derê? Em diya xwe birakê min. Heval Arîf hat got ez röportaj dixwazim te. Em röportaj kir hatim malê dinêrim ez televîzyonê danim ez de kêfa min hat. Hevpeyvîna Yekbûnê ji aliyê hejmarek zêde hesabên medya civakî ve hatibûn ecibandin û parvekirin. Yekbûn êdî li kolanên Wanê wek keçika Newrozê hatiye nasîn. Yekbûn 10 salî ye û diçe pola çarê. Heya nihe wê perwerda zimanê kurdî newergirtiye. Tenê malbata wê li malê li gel wê kurmancî axiftiye û ew jî fêrî zimanê dayika xwe bûye.